Yeqûb beşa yekan û jimara 17, Her dayîna qenc û her diyariya bê kêmahî ji jûr e, ji bavê ronahiyan tê xwarê. Yeqûb di vir de ji me re xeber dide ku her dayîn û diyarî ji bavê ronahiya tê xwarê. Yanê her tiştên qenc û baş ji Xwedê de dikeve ser me. Belê hevo bî demek dirêj e, her pêncşem em ji we re gotinê Xwedê belav dikin. Lê îro demê me çişkê kurt e, me xwest em bes bi vê eyetê ez bi we re parve bikim. Ji Yeqûb beşa yekan û ji ma re 17 ji ber ku em niha di albûmek strano de em dixebitin. Dem bi kurt e, me du stran ji we re şandin lê hîn hîn hene. Rojên tê vir û heftakî din em ê hîn û hîn ji we re belav bikin. Belê lê em ji Xwedayê Îsa Mesîh em spas dikin li ser hezkirina wî, li ser her diyariyên qencê ku ji wî de dadikeve ser me. Ji ber ku her tiştê baş û qenc ji wî dadikeve ser me, em dixwazin Îsa Mesîh ji tevahiya dilê xwe Wî spas bikin ji ber ku hew hêja ye ku pesnê bibe, hew hêja ye ku em navê wî her tim di nav xwe de bilind bikin. Û em spasiyê birayên xwe dikin yê ku di montacê de xebitîne, em birayê xwe Fuad Nermo em wî spas dikin di montacê de xebitî, em birayên xwe Nîdal spas dikin wî hew jî di montacê de xebitî û birayê me Besêl muzîk lê da em wî jî spas dikin. Lê û em Xwedayê Îsa Mesîh jî spas dikin ji ber ku her diyarî û hêj ji wî tê. Belê, bîr mekin ku em ji we hez dikin û em dixwazin hîn û hîn alîkarî bi we re bikin, hîn û hîn em xizmet jiyana we ê giyanî bikin, de ku gotina Xwedayê Îsa Mesîh hîn û hîn di nav miletî me de belav bibe, ji ber ku milet bi hewcedariya ronahiya Xwedê ye, bi hewcedariya ronahiya Îsa Mesîh e. Hîn jî ji me re mêj bikin, ji ber ku em jî ji we re mêj dikin. Ji me re mêj dikin ku Xudan hêzê bi me dê de ku çi pêwîstiyên vê, çi hewcedariyê vî xizmetî heye pêk bînê, de ku em kanibin hîn û hîn em xizmet we bikin, hûn em ji we re mirxan çêbikin, hûn em gotinê Xwedê jî belav bikin. Belê, min xwest ez vê vîdeoyî bi kurtayî çêbikim de ku hîn zanibin ku rojên tê em ê hîn ji we re strana bişînin. Lê bîr mekin hîn jî ji dost û hevalên xwe re vê strana bişînin de ku gotina Xwedê têkeve her malek kurd ku gotina Xwedayê zêrîn bibîsin de ku bibe sedema pêrozahiyê ji jiyana wana re. Belê, bîr mekin, em ji we re mêj dikin, em ji we hez dikin, hûn jî ji me re mêj û lavan bikin, de ku Xwedayê me her û her tim di nav me de geş bibe, şa bibe, şênahî bibe. Belê, kerema Xwedayê Îsa Mesîh, hezkirina Xwedê û hevpariya giyanê pîroz li ser we hemiyan be. Emîn. Û ez birayê we Azad Kûse bi we re bîm û Xwedayê Îsa Mesîh we tevan pîroz bike. Emîn.